Hevalno roj baş ji we re çawa ne înşallah hûn baş bin. Ez ê îro ew yanî bi usûla dayika xwe jî ez ê hinka çêkim. Bi usûla wekî dî ya ku niha îro çê dikin jî ez ê çê bikim. Kofte dibêjin ewa. Dayika min jî tim digot pîçik yanî ew kutilkê vala wextê ku hevîrê wê ji ber dima wisa çê dikir wê digot pîçik. Hevalno hûn bi çi bipîvin em ev qotîkek heye ev hûrkê sever e. Hûrkê sever e ev. Min neqandiye ez ê berdime vir. Ez ê gelka çêkim. Ev jî hûrkê irmîk e. Ê simd e. Em bi kurmancî dibê ê simd. Wekî dî ev ê berê peyde nabe em vêya pakêta ku dikine şîranî em wê tênin. Irmîk dibêjinê de. Ez ê vê hinekî ji sever kêmtir deynim. Ev kêmtir hebe. Wextê ku bi qasî hevdu bê ya de ev zêdetir bê hinkî dewsî tê. Çawa dewsî wek lastîkê çêdibê. Tu çiqas divekê tê hevdu dîse. Tenik nabê. Ama gava ku kêm bê ev ê sim kêmtir bê ji ê sever rehet dive bê. Nabê wek lastîkê tenik dibê xweşik. Mesela wê jî ew a. Yanî hûn ê meyzên wextê ku hevîlê û hevdû negirt xweşik hevdû negirt wî çaxî hûn dikarin kevçîkek do ard bixine hev de. Yanî ji bo ku nebê weke lastîkê. Hevalno em ê ez ê niha li mênim weke saetekî wê mênê ez ê pey re istirhim. Ava xwe jî ev yek yanî ew heme bêja erê ne di duwe temam bûn lê belê hinek jê kêm bû. Ez ê yek û nîvê berdimê de avê. Yek û nîv. Ava min hinekî wisa şîrgerm germî bû piçkî. Yek û nîv. Belê hevalno ev saetek çêbû me hûrkê xwe li mandî ez ê lalak me teştê ji bo na ku ez tê de bistirhim. Bi gelek çêkirî heval û ez ê di şîva jê çêkim. Ez binêrim belkî avayê gol zêde jî daniya. Ez ê hal û heval nûstirhim heta hevdû bigire. Lê belê pêşî ez ê xweya xwe xime nav de kevçîkek qenc xwê ji ber ku gelek e. Eva noka kevçî û nîvê jî gîjnîş. Gîjnîş di nav de gelkî xweş e. Nav wê de nav eroqa de ev yek. Ev jî nîv. Tiştkî dî nakeve nav de. Xwe, gîjnîş, ez ê stirhim heta hevdû bigirê, wek gom avayê gelek birda bûyê de û tam xweşik li meha ye. Belkî ez ji binî jî avê bes birdimê de. Heta ku hevdû bigirê ez ê stirhim, wê zû hevdû girê ji ber ku min saetek çêbû min li me ndiye. Hevalno ez niha hal li ber çavê we bistirim heta ku çê bibe wê gelek zeman tê veçê. Ez û ûn piştre bi hev dûr e. Belê hevalno hevîrê min wisa çêbû. Av min gelek berdabû ser min ji binî bi avê nestirha hevalno. Hûn ava wê karin kêmtir bikin. Wextê ku hûn meyzên gelkî nerm bê jî hûn karin di kevçî ard jî lê zêde bikin û ji xwe ku ava yê kêm bê ji ber ku hemû hûrik wek hevdu avê nehilêne. Hûn karin meselen ew firaxa ku min pê pîvayî hûn stilek av berdinê de. Du stil bê jî hûrik bûn yanî yek û nîv bêhtir bû. Me eynî yek û nîv av berdayê, bere kêmtir bê ji ber ku hûrik jî hemî wek hevdu avê nahilênê. Hevalno ev nerm jî çê bibin xem nake ji bo ku ez ê kime kofta ez ê wisa piçûçik çêkim bi rengekî. Bixwazin piçûçik bixwazin mezin. Me firaxa xwe jî ard lê bela kivê ji bona ku bi hevdu venegirê. Ez ê wisa avêjimê de. Û eynî wisa ez çêdikim. Vî rengî. Hemîkî ez ê bi vî rengî çêkim yanî ê ji bo şîvekî. Vê bi rengekî ez ê çêkim. Ez ê niha bi usûla dayika xwe ez ê çêkim. Her carê wisa nav ard de jî û nê binûênin ji bo ku bi hevdu venezeliqê. Ez ê wisa eynî bi vî rengî çêkim. Ez ê usûla dayika xwe jî gava dayika min çê dikir çi rengî çê dikir. Me digot pîçik, kutilkê pîçik. Verno belkî dayikê we jî wisa çê dikirin. Eynî bi vî rengî. Wisa qulek di nîvê wê re dikir. Ew tê bîra min. Ev jî tepsika xwe min ard kiriye ez ê wisa deynim. Ez ê veherêkî ki min bi şiklekî bi rengekî çêkim ez ê ne bi hevdu re wa çêkim çimkî zeman ji wa re divê gelek. Aynî wisa. Dayika min wisa dikir. Yanî qet bi vî rengê kofta nayê bîra min ti carî ku dayika min çêkirî. Wî çaxî digot neva jî kutilkê piçik. Aynî bi vî rengî. Belê hevalno me çikê xwe xelas kirin, min çêkirine ez ê niha wa kelênim. Anî weke ku tirke ez ê xwênî pêşî xime nav ava xwe de. Ava min dikelê ez ê wa kelênim eynî weke ku tirke. Weke deh deqa bikelin bes e. Belê heval nû ku tirkê me kelîn ev deh deqa ne bes e. Ez ê vederxim. Yanî çi em dibêjin a kutirk pîçik. Aslında heval no carna tê bîra min dayika min digot ku tirkê rijî. Rijî yanî nava wa de tiştek nîne. Dibêjine wa rijî. Yanî zemanê berê. Ev jî tê bîra min. Her her. Cihekî bi awakî. Hevalno ez ê niha va çêkim ê bo dibe kofta. Ev jî eynî wisa deh deqa hevalno wê kelê. Wê got dikeve nav avê de hevdû diberde. Tam deh deqa wê çêbê. Belê hevalno ev jî kelên deh deqa çêbûn. Vê rengiyê mêwa jî derxin. Belê hevalno roj baş were dîsa ev bû roja dî me eynî rojê çênekir hevalno. Ev êgo min digot pîçik dayika min tim çêdikirin min ew û kofte çêkiribûn ez ê îro pîçika çêkim. Bi vî rengî min hûr kirine min kelandine. Wî rengî mere bi kêrê hûr dike. Ev usûla dayika xwe ez çê dikim. Hevalno eynî bi vî rengî. Heta carna bi desta jî dayika min tê bîra min hûr dikir. Eynî bi vî rengî. Ha eynî bi vî rengî jî qet dikir. Yanî bi her du ciha jî çê dikir. Kêrê jî çêdikir û eynî ha wisa wek gomenan hûr dikir, bi desta jî hûr dikir. Ha vî rengî. Vî rengî hûr dibê. Hevalno di di kevçî rûn rûn min xistiye de ji ber ku ev xwarin bi rûn hinkî xweş e. Û hinek Zeyt. Weke ku rûnê min gelek e ez ê hinekî jê derxim. Bi rengî ez ê çi dikevê nav de? Sê hêk. Sê çar dendik sîr. Ez ê niha hêka xwe avêjime nav. Sas pîkû û zirkê tevlî hev dû dikim. Ji bona hêka me tevlî hev bibe. Xwarina ku sir tê de bê ez pir jê hez dikim hevalno. Ewsa ez ê niha sîrê xwe berdime ne. Bi gelek rengê dî jî çêdibe ema bêhtir me ji vê hez dikir. Tim min digote dayika xwe min digot dayê vê çêke ji me re. Sazê nanê xwe berdimê de. Pîçikê xwe. Em divê pîçik. Em ê ha lûle bixin weke deh deqa. Deh deqa heya ku nanê me xweşik wisa çêbibe. Dîsa em Belê hevalno wisa çêdibe. Bes e. Li ber wê jî êm dixwe yanî şexsê min zarok jî wisa jê hez dikin çayê zeleta mast em bê caciq caciq bacanê sor hûrkirî em jê hez dikin turşî ê goş turşî hez bike ev pê xweş in hevalî. Wisa çêdibe. Em ji va re dibêjin pîçik efêt be ji me re jî û ji we re jî. Û hûn biecibênin û hûn pê li wî zingilî jî bikin ji bo agahî ji we re werê hevalno û ez dixwazim hûn bibine endam bimêne di xweşiyê de dîsa car dî silavên bi hemû ka hene bimêne di xweşiyê de roj baş.